Li Nemsa li bajarê Vienna şêfekî xwarinê heye, gelekî nas kiriye, xelkê Efrînê ye, Şêf Luqman e. Bi milyonan kes wî li ser sosyal medya dişopînin. Berê li Dubey bûye, piştre çûye Nemsa li bajarê Vienna xwaringehek, restorantek bi navê Lezîze vekiriye. Min berê ew li Dubey dîtibû lê min nizanîbû ku çûye Vienna. Ez ji bo gerê çûbûm tatîlê yanî çûbûm me Nemsa bajarê Vienna lê dema ku ji min re gotin Şêf Luqman li vir e bi sutfe em dû re derbas bûn min gazî produserê xwe yê berê Biradost Ezîzî kir ku ew jî niha li wê derê dimîne min got Biradost ka were em programekê çê bikin. Biradost bû kameramanê min yanî vê telefonê me teswîr kiriye kişandiye. Piştre jî dema ku ez ji Vienna trenê diçûm min di trenê de montajî kir. Hêvî dikim bi dilê we be bibînin Şêf Luqman şêfekî çawa ye. Merheba ez Şêf Luqman im. Roj baş ji we gişt kare. Ez ji Efrîn im, ji gundê Xezîwê me. Ekîd hûn pir min nas dikin. Ez lawê rehmetî Omerî Cemlo me, dengbêjekî, fenanekî Efrînê meşhûr bû. Ez 2003 de ji Efrînê derketime, ez çûm li Dubeyê, ez êdî 25 sal li Dubey mam. Seneat vê vî karê min ev şêfliqiyê û karê restoran da teqrîben 3 salê min bûye ez vî karî dikim. Ez li met'ama Sello Receb Kek Elî Îsa bûm ji zû de 2003 de û ba'dî wê 2025 ez hatim Nimsa min met'amek li Vienna vekir met'ama lezîz e xwarina me orîentaliş e şerqî ye û çîçik xerbî tê heye û zibûnê me Nimsawî ne Kurd in, Ereb in, Tirk in, hemû tên cem e û xwarineka gelek xweş heye min çêkiriye bi xwarina Kurdî. Navê wê Bêrîvan e. Taban xwarinê me metbexê alemê giştik hene, ê me jî hene, xwarinê me gelek in, bes em em gerek em wan jî derxin. Fe xwarina Bêrîvan ez ê naka ji we re çêkim, hûn ê naka bibînin. Rengê wê kesk û sor û zer e. Ev bêrîvana kurdî ye. شو عندك طلبات احطهم على النار؟ Ev goştê biraştî ye bes bi rengekî kurdî ye. Ez ê naj were bêm xêre bi rengekî kurdî ye. Xwarina me nîvî kurdî ye û nîvî erebî ye. Bes hev goşte me bi rengekî kurdî çêkiriye. Hev goşt 2 saeta me li ser agir hiştiye li ser kizota. Bi kurdî dibên kizot. Me ne firnê me ne firnê de çêkiriye û me ne kelandiye. 72 saeta li ser kizota çêbûye. Wexta ez dibêjim hev xwarineka kurdî ye menê hûn zanibin. Ka vir de were le. Xwarinê kurdî gereke hestî bi halê xwe derkevin. Ehla û sehla ser çava bes naka em ê biraştineka qijlandineka rûn jî pê dinê û xelas. Em ê qijlandineka kurdî pê dinê bi erebî vêr dibên ceza. Ceza Efrînî lê Kobaniyê dixwazî. Ê Cezîrê û Kurda û Efrînê û hemû. Wey ehla û sehla ji we re ser çava saet be ji we hemûya re. Me xelas nekiriye hên. Ya ehla û sehla divê şêf tehm ke. Şêf vay. Bes germa. Ehla û sehla ji we re. û bûrin saet be ji we hemû re. Hela wallah. Ser çavê min. Ên vê re muqebîla dana xistine re. Navê min Hogir Ramadan ji bajarê Amûdê. Ez jî berê 13 12 sala li Îmarat bûm, Dubey bûm. Ez û Şêf Luqman me me gel hev bûn li Îmarat. Baz du salê min hatim Vienna, bajarê Nemsa me. Dîsa gejî em ba hevin, baş ez û Şêf Luqman bi hev re dûr ne. Me yanî şixulê bi Şêf Luqman re gelek xweş e, kêfa min jêr tê û yanî ez wî dostim kevne. Ev rastî ez ê biçûma Swîsra. Nesîbê me Nemsa ket, em mal Nemsa. Kufteyê bijartî li ser agir. Heval ser agir tê bijartin, kuftê kurdî ne ev. Ev gelekî rûn tê çi de heye. Bes gerek em bînin ser agir ên çê nebûwe. Ev kuftê kurdî ne.